Ku berheviya berheviyên me ne xirab in ji ber hindê serê mewsimê dewrê mumtaz em pişikdariyê bi lawan û taze pê geştiyan dikin di Iraqê de ji ber hindê ez şêm bijim te berheviyên me ne xirab in yanî her te ez şêm bijim te sê rib'iş ferîqê her ew in ew ê pişikdariyê dikin ew ê pişikdariyê dewrê Iraqê de dikin yê şebaba û naşa. Wextê me bi çekê kurd bî em bi dewrê Iraqê ve mijîl bîn wek ku kev ferîqa mihafazê em li gel şol bikin. Belê pa ne xirab e te şên bijim te eve dorê heşt rojan e em ê li gel wan şol dikin. Yanî me bi çekê yê gandîn merhelek bilind mistawê wan bi çekê bilind kirî. Ferîqê dibên ew ji hemî wekî me ne. Hindek ferîq belkî pitir xwe berhev kirine çiku ew ne pişikdar in di dewrê mimtaz de. 16 ferîq dê pişikdariyê kin sibehî. Ferîqê me jî êk ji ferîqê baş e. Em dê mihawelê kin û şiyanê xwe hemiya sarf kin ku em bişin bigihin yariya dumahiyê û tiştekî baş bo parêzgeha Duhokê. Ferîq cahiz e. Me 12 yarîzanê jê girtîne ser parêzgehê 12 yê ji hemiya baştir in. Ferîq wekî em şên bêjin te mişekel e. Her laibekê baş bit me kirîn nav de. Şiyê Zaxo ne û şiyê Duhokê ne û Ez wesa dizanim êk ji Senharîb jî hatiye. Yanî her yarîzanekê baş bi tiş kîj ferîqê bit ferq naket. Me kirî nav de dozdê di baş, sibehî dê pişikdariyê di qaremaniyê de kin.